دمسالا زوستانê bi ser penaberên kampa Newrozê de hat. Di gel metirsiyeke mezin gozirar bigihêje wan ji ber berf û baranê. Lê ew jî dibêjin got tu dertinine dago em herênê û sînor di navbera xelkên wan wê başûr de girtiye. û ev kam cihê aramiyê ji war e û pêdiviyê wan lê peyda dibin. Yani rewş baş e her çiqasî îmkanê ku heyê tê raberkirin û ji millet re tê danîn feqet ne weke beriya dalê şert û zirûfê zivistanê de jî îmkanê ku hatine raberkirin lê belê kêm hê. Tevî wilo jî gelek kêmasî peyda dibin ji hêla mazotê û kehrebê ve û her wiha jî alîkariyên rêxistinên mafên mirova ji wan re gelekê qelsin. مازوت نینا که مسوپت کهربایی نین کهربا پیسا مرافق مثلا تواليت وحمام وافتش يعني افجنين في اوي قالك وكامبيد ما يعني براسا خدنا ندامينا اكن هو برفك هات بارانك قالك قوي هات ام البنفا مانجي بس ام دي سال بنفا مينن و هر وها konên kampeyê got ji rêxistina mafên mirovan ve hatin xwelber ba û baranê nagirin û serme metirsiya herî mezin e li ser zarokan. Zotê xwedê ev mazoteka pîs e neso pêma pêvî dikevin û xwedî min ser maxte bimire dindiya cemidiye. Pêvî nake fedîl hemû xerab bin şewtin. Vê mazotiya pîs e hêjî tiştekî nayê. Xwedî me sare û cemide û çadirkê pîs û Tevî kêmasî û aloziyên jiyanê xelkên vê kampê berdewamin di jiyana xwe de û daxwaza wan ew e govegerin bajarê xwe û jiyaneke normal bijîn. Ekrem Salih, Orient News, Kampa Newroz.